هەفدەمی زێدەبوونە هەژمارە باشبوویان ji ڤایرۆسا کۆرۆنای هەرێما کوردستانê تەندروستیە هەرێما کوردستانê roja sêşemê 5 gulana 2020 ragihand li 24 demjimêrên borî de sê rewşên nû ji pêketiyên ڤایرۆsa koronayê hatine tomarkirin. Dê daxuyaniyekê de Wezareta Tenduristiyê Herêma Kurdistanê eşkere kir ku wê pêketina sê kesên din ڤایرۆsa koronayê li navçeya Sêbîran li qezaya Xebat ya ser bi Hewlêrê ve tomar kiriye. Li gorî heman daxuyaniyê her sê pêketiyên nû mêrekî 37 salî ye, jineke 27 salî û zarokeke 9 salî ye. Tev jî ji ber ketiyên pêketiyekî dinin li demeke pêştir de pêketina wî li heman deverê hatiye ragihandin. Ew jî ciwanekî 32 salî ye. Li gorî amara Wezareta Tenduristiya Herêma Kurdistanê hetan hal Herêma Kurdistanê 391 kes ڤایرۆsa koronayê ketine. Ji wan 341 kes baş bûne. 5 kesan jî jiyana xweş dest daye. Çareseriya rewşên din jî tê kirin. Tenduristiya Herêma Kurdistanê daxwaz ji hemî welatiyan dike pabendî rêkarên xweparastinê û rênemayan bibin da ku karibin rêgiriyê li belavbûna ڤایرۆsa koronayê bikin. Alî Umar